Piştî 14 salan îro navenda postexaneyê ya bajarê Amûdê bi merasîmekê hate vekirin. Parêzgerê Hesekê Nûreddîn Ehmed, nûnerên saziyan û şêniyên bajêr beşdarî merasîmê bûn. Parêzgerê Nûreddîn Ehmed deriyê postexaneyê vekir. Piştre li karmendên wê guhdarî kirin û mekanîzmeya ji nû ve aktîfkirinê û pêşxistina xizmetan nîqaş kirin. Nûreddîn Ehmed di civîneke çapameniyê de anî ziman ku ew aktîfkirina hemû navendên xizmetguzariyê didomînin da ku kar û barên şêniyan birêxistin bikin û mûçeyên kesên teqaudî bidin. Her wiha anî ziman ku ew dixebitin ku projeyên xizmetguzarî û geşepêdanê berfireh bikin û li hemû navendan postexaneyan ji nû ve vekin. Û tef'îl xitûbe re pîroz dikin ji ehlê Amûdê giştî re vekirina û tef'îla saziyan berîdê ku gelek xizmetê pêş bike ji bo gelê me re, ji bo miana wa çûn û hatinê wa li bajara li deverê dûr sehil bike ser wana ke em ji wan pîroz dikin û me Soz da ku di xêr mijar de jî, di mudîriyadê tîj de jî demekî kurt em hemika tef'îl bikin û pîroz bê ji we teva re û ji me re jî û ser sera û ser çava tev hatin. Ehlen we sehlen. Ne me got, me got em tîman, cemî'ê muesesata mudîriyata tef'îl dibin. Yanî bêhtirê xwe yanî gavên yekemîn wek mudîriyên merkezî tê de hatiye dan. Em dixwazin weke dibê li menatiqa û newahiya jî tef'îl bibin. Ev e karê demê pêş de û demekî kurt de yanî demê werê rojane yanî tef'îlê tiştna hebin û dirêj nake.